Guhdar û şopînerên me hêja da ku bêtir li ser guhartinên siyasî û meydanî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî biaxivin her wiha binpêkirinên pêlê dermafê malbatên pêşmergeyên roj de li Rojavayê Kurdistanê da ku bêtir li ser van babetan biaxivin me mêvendariya mamoste Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Herêma Kurdistanê kiriye. Mamoste Newaf tu bi xêr hatî Rêbaz News. Destpêkê ve ez ê ji bûyera vê sibê yan ku nûçeya ku gihiştiye ber destê Rêbaz News îro sibê em ê behsê bikin ku îstixbaratên PYD'ê bi serkirdetiya PKK'ê girtina bi ser gundê Dêrna Qulingan de li gundewarê Dêrikê gef û fişar li malbatên nêzî seh malbatên xizm yan jî kesûkarên pêşmergeyên roj kirine. Gotinên dûr ji rewiştê ji wan re gotine ew bi pêşmergeyên roj bi xayînan careke din pesend dane. Armanca pkk yan jî PYD çi ye ku di vê dema hestiyar de hevdemî van guhartinan Rojavayê Kurdistanê êrîşî malbatên pêşmergeyên roj dike, gef û fişaran li wan dixwe. Mamoste silav û rêz ji bo te û ji bo hemû temaşevanê te. Armanca PYD tiştek tune ji bilî meselê divê ev xelkaya li vê dê nemînin. Divê ev li welat bale bibê û ji destpêka wê di hemû kiryarê wê yên xerab ji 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 leşkeriya neçar û ji ji birçîbûna xelkê û dorpêçkirina xelkê û girtina qedexekirina jiyana siyasî bi hemû wara ev jî yek ji wê zincîrê ye. Îro roj dixwaze malbatê şehîda jî derkeve, malbatê pêşmerga jî derkevin ji welat derkevin bibêjin ev welat ji bo xatirê Armancê dijmina û erda Kurdistana Sûrî vala dike û kes nemaye, xort nemane, genc nemanin. Îro roj xelk ji birçîbûna derket. Zêdeyî di beş ji miletê me hemû derbider bûye. Di vî warî de hemû ev wara ye mixabin. Emrîkî û hemû dewlet nikarin tiştekî ji kesî re bikin û ev dextek ceddî, dext û fişarek ceddî ji va ji vê rêxistinê re divê ev rêxistina bi rastî îcarê terorê dike dijî xelkê me. Terorê dike dijî xelkê me gerek bi rastî dextek bibe û miletê me û xelkê me û Encûmena Niştîmanî Kurdî dengê xwe yî bilind bibêje nema qebûl dibe.